گوندê Dugirê bi ser bajarê Amûdê dikeve 10 kilometr ta 12 kilometr rojavayê bajarê Amûdê ji 10 mala pêk tê neşteciyên gund 65 kes in. Rojavayê gund gundê Qirê dikeve û rojhilatê wî gundê Marî dikeve û bakurê wî gundê Çetelê. Li başûrê gund gundê Şêx Giney dikeve. Gund hemû Kurdên êzîdî ne, tenê malek Ermen tê de heye. Ew mala Ermen xwedî aş in, jê re dibêjin aşê cer cîs. Aş ji heftê salî de heye û cer cîs bi xwe ya bavê hunermend İbrahîm Kêfo ye. Karê gundiyan çandinî ye û xwedîkirina pez e. Rejîma Baas erdê gundiya ji wan stendin û dan erebên xatûnî bi tenê hinek erd di destê gundiya de maye. Ev agahî ji hêla Alan Memo gihiştin me. Spas jê re. Ez bi dengê xwe dibêjim. Ez Alî Abdullah Kolo. Spas ji we re.